Xêra xwe navê xwe bêje. Navê min Husnî ye, navê bavê min jî Salih Baran e, Husnî Baran. Û em Navê gundê hewa çi ye? Navê gundê me Barin e. Barin. Erê. Barin û Baran. Xwedê te Baran e û gundê te Barin e. Erê wele ewlî bal bîye qewlî bîye bîye Baran. Wele heyat çi heyat em li ber heywan bûne li ber koka bûne û ji te re bêm û heyat ew bîye. Em diçûn cot. Em diçûn cot wele em diçûn me zarokê xwe me da ber xwendinê me tev dabûn ber xwendinê. Te xwe xwend? He? Tu xwe çûyî camiyê te xwend? Min jî xwend. Erê, erê, erê wele min jî xwend. Ez û Mela Elî ders kê dabûm. Înca qafayên ve ne zeliqî dersa wî zêde danê kê ewa min jî hindik dan min. Min dev cê berda. Lê zîna wî pir bû. Înca ew bû mele û ez jî a mam. Te got çima wî zêde didî çima min? Lê erê wele. Min got çima wî zêde didiyê kê ev ê bi hindikî didî min. Ê heyata zarokî çawa bû? Heyata zarokî jî wele. We çi tam ji heyatê dîtiye? Em diçûn ber korika ber heywan û ama hew bûye dika. Xweş bû we çi? Ê xweş e baş bûye. Heywanê we, rezê we? Rezê me hebû me di kola em tê dixebitiyan û heywanê me jî hebû em çûn ber û de ama. Heyata hingê xweştir bû yan niha xweştir e? He? Wê çaxê xweştir bû heyat an niha xweştir e? Wela aniha xweş e. Aniha xweş e. He. Wela edetê dinyê wê çaxê baş û Tiştê wihayê beradayî tune bûn. Diya me ew a kirasê wan li bira bûn û melesê wan sê metre bûn û pir xweş bû. Heya hebû. Heya hebû yek mêrek bata ber wan radibû. Radibûn erê hurmet hebû. Erê wele. Melekî me hebû încar Mela Evkerî. Înca evê ku nedihatin li mêjê îniyê di xutbê de û navê wan dinivîsand û xutbeka dinê ku dihat gazî wan dikir digot wer. Dibirin dihat ba wan digot çima hûn nehatine xutbê. Û dengca gundiya bikuştin gundî bikuştina jî gundiya eleqe pê nedikir yanî ew nedikir. Hurmet çi? Hurmet çi ye? Û û dor di heldanê û gur bû bere gur destê xwe vedikirin û lêxe ve lêxe ve lêxe lêxe eyşiyê lêxistinê nebû li wan dixist. Ji niha û pê ve ez nebîn û ku neyên xwe dibê. Digot. Yê misilman gere were xwe dibê. Erê lê erê wele. Erê erê 45 sal zêde nebe kêm nîne erê. Erê wele. Got te got avî bû, şînahî bû yan bê av bû? Bê av bû wele. Diçûn na saetkê, saet û nîvkê diçûn ji çem av dianî bi dewara. Dewara av dianî pê cil dişûştin pê. Erê lê lê erê wele. Destmêj dişûştin. Erê. Elektrîk tune bû. Elektrîk ji binî tune bû ji xwe. Çawa bû wê çaxê? Bi çi îdare dikirin? Wellahî çira bû û bi çira diçin nava heywan û pisûk dikutan. Dorê terdanî dikutan bi ewka û dikirin sûk. Îda pê dixistin diçûn nava dewara heywan. Me digot xetîre. Erê. Sûk me digot he? Me digot sûk. Erê. Ku me hamerê gunda diket got taq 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 got dikutan sûk. Ew sat kiyana Erê erê ew got dikutan. Agir pê dixistin agir. Pê dixistin û çûna va dewar. Carna agir bi hundir jî diket ji sûkiyê. Erê belê. Wele zarokê xwe me li wê derê hemd ji Xwedê re be me tev dan ber xwendinê û xwendin. Çend zarokê te hene? Çar. Çar kurik. Çar kurik. Keçik. Pênc keçik in. Ne. Erê. Tu ji wan razî ji te wan? Wele razî me ji wan. Ew ji te razî ne? Ew jî ji min razî ne. Ez wan razî me ew min razî bîn ne razî bîn em nizanim. Nêçîr hebû? Nêçîr, îşê nêçîrê nebû karê me ew bû nêçîr. Hûn çawa diçûn nêçîr? Ka hûn behsa nêçîr Em em tev ev ê gêncê ku em diçûn masî digirtin em diçûn gîştin. Te got av tune hûn diçûn derê dûr? Em diçûn çem. Çem, çem dûr bû ne? Li çem dûr bû lê. Û agir ket û heska carekê em çûn em dorê me tev ser milê me ne em çûn esker hatiye îsterhetê hatiye ku jê dibe ew hatiye ber avê. Înca gotin em ê herin ba esker. Kuro me çe bo esker wellehî eskerê me bigire bike ber hetan zam tu çaxê. Got wellehî ne mê here got. Û hinka me xebera hev nekir em çûn. Em çûn got beyler nêrekî coşti me got. Hin ku ez çim ez em çim esiya. Û got lê wiya çî ke me got agire. Lê got Li got çima em filene em hatine vira jê dibin hûn nayên alî me. Û hema bêr dan destê esker û kirin pêşiya me got haydê îstîqamet artêş sorindirme ye. Hewel em şiyan de qêra navê rojê havîn e û ava xwarinê jî di vîdona de ye. Eynî hema tê ku bikele. Li ber wî cî wî ew kê. Da agir tamirand. Lê li agir. Em çûn wê derê û me hal hev nihêr. Me got bêra bavê. Ji te re bêra bibe baz dan here. Wellehî got ez ê li pey we esker derxim zam çiqasî ez ê wedim îş. Ez ê bidim hev xebatê. Tu ji bavê xwe bê miletî bî. Bi çi çû esker? Ez neçûm esker. Na ez neçûm esker. Em çûn ênda em revîn. Em çûn hey çûn. Em çûn goma Hesenê Çaçan hey em çûn ava çivik hew li ber fetilîn û em li sekinî em li esker din hê em dê bira her em herin. Em dê esker rabû û çû em jî hatin çûn golek hebû em çûn ser golê de îsiyê masîyan nîne tê de tije ye. Û em em çar hev Bi sireyl em xozginê û derdixin çar heb. O piyê me heta avra ji derva ye. Înya yek jî tê ha destê xwe de ser piyê me binê avê de. Ku me masî kirin destê xwe am a piyê xwe de jî îşaret didin yekî ew me kaş dikin. Û me girtin me girtin me We bi desta digirt? Me bi desta lê çawa dido dido bi hev re me danî. A hevê o qosa me derdixist. Masî narevîne? No no masî nedireviyan xwe lê jî. Masî destê meriv ku xwe nav erê lê a meriv xwe destê xwe da nava xwe goştê xwe masî ne. Yani nizanim destê meriv ye. A me destê xwe da ber serê wan vir da danî nava wan diqetand û anî axa di vir da dike erdê ku hev nehesin. Me ew digirtin anî û da heta ku me biqedanda bi hev nedihesiyan. Wesa bi zanîn me danîn. Hîn bûbûn. Lê erê. Îca hew xwe bin avê de we çawa idare dikir? Binê avê de me bîna wala deqe û nîvkê ez ser mame. Deqe û nîvkê hecî kîl di saetê nihêrt û ez çûmêkê a hefkî hewa û qasa xwe ber destê min. Min destê xwe kir goyê wî û ez pir mam li ser. Got wellehîn tu zanî tu qasî maye min got welle ez nizanim. Got welle deqe û nîvkê tu li ser mayî. Got ma çû avê dikeve belkî hefkî wisa bû ku got a dewamlî karê me bû. Ez diçûm min digirt min qula mehsiya dîbû. Behram û ew ê mezin tê de bûn îja ew jî hatin min anî çelikê ku hale ew kê hebû. Ber ciyê mesiya. Min ew danî wê û naletiyê şeytan dê welleh hema tu her yekê wê vanê xwe bên gurp bavên avê avê. Erê zarokê hûr bûn. Hûnê xwe bavê ew ê xwe bavên avê û ez wisa ez di ew bû. Carkê min hêz min got hûn li wê ranevin ez wê herim hefkî bînî bavê bawe. Û hema ez çûmêkê ecele min hebik anî min avêt ba wan çendiyan xwe davêtin ser ew ji ruh nedikir min yekî nêdavêt. Hele karê min ew bû. Erê wele. Wele zivistan berf pir bû. Berf pir bû inca heywan ew kê heywan nemabû pûta heywan nedimabû ku me bidinê kê û em çûn nava gund geriyan. Gayê gayê a zexm hebûn. Wê çaxê ga hebûn cot dikirin û me ew ga civandin me anîn me kirin pêşiya heywan û me û ga da pêşiyê me dan pey û bi carkê heywan kişiya li pey me bir çû gelî gelî reş e. Berf gelî de tune ye. Û me biçû berî gelî de û wele Yanî wek ga dan pêşî heywan rê vedikir. Rê vedikir eyn li pey diçû. He. Lê goya maşallah. He anha jî wele tê. Anha wê çaxê belî tune ve bîne wê çaxê. Dîsa berf tê hey. Xwarinên hingê çawa bûn? He? Xwarinên hingê çi tişt hebûn? Xwarin wele dims bû û ba ewî ew ku bastêq û şixwî evê me rezê me hebûn. Hemû tişt hebû ha. Niha jî hene? Anha jî hene. Herê wel. Eskeriyê 1907 re ez çûm. Ez bi çûçik bûm ez çûm. 57 de çû. Ez bi çûçik bûm ez çûme. Yanê birayê min ez yanê birayê min Ez ew kewî da çûm. Ez ketim bû, ez çûm. Înca şube reîsî digo tu çima diçî anha na çend neçe eskeriyê min got wellehî nezê herim. Wî got ez xalê min jî got he ez şûna wî da çûm. Yani ew derket ji eskeriyê re ez çûm min xwe kirê kê hema min got ez ê diherim yên diherim. Ew rehmet kiribû lê muxtar xera nekiribû. Hema wî ew kes şûna wî da wisa. Ew le muxtar xera nekiribû navî. Wê çaxê tu biçûk bûyî de xwe. Lê ez biçûk bûm, simêl min mêlê min tune bû. 16 17 sal ê Erê erê welle ez biçûk bûm ez çûm. Ez çûm eskerî. Welle eskerî lê çi welle eskerî rok me deh pê şeş cara me kutan nexwariye tune bû. Li ciya îtîmê İzmîrê. Taw taw. Înca yekî gundiyê me hat ba me ew jî ew jî eskerî ew li ba me li derka dinê bû. Hat ba me înca car car divê em herin em herin ew ê li me xin eskerê û ew ê hikûmet ew ê eskerê li me xe em herin. Min got wellehî ne em neçûne û me bikujin jî. Vî hatiye ba me ji xwe em gerek ba hev bin. Em herin ku? Welleh em heta êvarê em ba hev man û li me nexistin. Ewro me îzin ji wan xwestibû. Wê çaxê mektûb mektûb Mê mektûb bûn. Û yaziya min tune û xelqê mektûbê min dinivîsandin. Ewel. Te hîne bû yaziyê. Elî okul tune bû wê çaxê. Tune bû. Ewel tune bû. Hindiha Elî okul hebû meselen eskeriyê de okuma yazma hîn dikirin. Erê hîn dikirin me min dev jê berdida. Hevalkî min ew jî li ba me û ji xwe re defter distend ku bixwîne. Ew min pê digir davêt min got dev jê berde ka tu çi kar dikî. Erê wele. Em belê em diçûne kêrûşka em diçûn ber pez. Ez ber pez bûm. Û timik milê min de û min jî cixare dikişand. Û min car nava şikêr de em çûn ez çûm ketim nava şikêr heywan nava şikêr de ye û min dî bû xirînê kûşka tê de. Bû xirînê kûşka û hema min timik ji milê xwe de anî hema xweliya wê çima neket çavê min. De ênda çavê min venabe û ez ê min qeland heywan qeland. Bi zora çavê min vebû min baz da. Min baz da ku ez çûm ku ew ê Gurkiye ne ew derman danê ka çawa kire nexweş e çawa ne. Û kûçka her yekê bi alî jî wî girtiye ew ya ji wê de kaşkeviye wê de kaşkeviye û bûye xirîn û hela hela. Min got Xwedê zane ez tivingê berî te nadim. Hatiye ser ruh te wê bikin. Deyrê debra wisa be. Herê wele. Başka nêçîrên wehşa, nêçîrên. Wala nêçîrê wehşa jî em carekê çûn em em diçin gel ji gelîkê em çin geliyê dinê. Em çend hebûn em çûn şebeqê înca digot bavê min digot li me dixist. Ey me me hat me bikuje. Û digot me tiving şûna tivingê zanû ez şebeqê çûm wehşî ketine res tişt dikira neyşt. Got me baz da. Me baz da ez zanim ciyê tivingê di ku da ye. Bavê min got ez zanim û got min her tiving helanî û di wî alê de înca rêya ku tê de here gelî jî bellî ye rêya wî. Di vê dereceyê wehşa tê de diçin. Diçin xwarê. Got ez çûm li ser tehtî aha yan bû min xwe avê ser kevir û min ji xwe re xwe pêça û got min carkên hê waye hat ber awakî wî sora ku xwe di herdiyê daye û mêwa û tirî û filan xwariye û got min min ji xwe re xwe ma min jê bir min got şika were şika were îro rowa min û te ye tu were got hat hat got çû binya min ku dihere diçe gelî. Ku çû agorlê axa mûkî difetile axa tenişta wî dikeve min. Got min fîkan axa sekinî. Sekinî min bira avra binê çengî kir devê tivingê got min wê şêx min berdayê. Tivinga mîrî ye. Got min berdayê kê di cî de pê navêt sekinî. Min got heyran tişt ev çi di tivingê de bû? Min lê nexist ev çawa bû? Min got welleh min berî te neda cardinê heta ka ka çawa ne. Got ez sekinî û sekinî û sekinî got piyê sehef da qelbê û gêr bû çû li serê zinarê jêrîn sekinî. Erê got got ez hatim min tivinga xwe kir nava çilo min anî kir ciyê wê û min got le min ji bavê xwe re got hal û mesele ev e got bava nekir ji min. Got ne wisa ye tu dibî. Û got rabû rabû lê xist çû hey çû here bolê. Çû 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 heta dî bû çû ser ew kêvî jî û hê fetilî bû yeqîn bû. Erê. Kew hebûn? Îşê kewan nebû. Kew hebûn. E welle. Hûn çawa wê diçûna nêçîra kewan? Em hêlê da jî em diçûn hêle dikirin. Hêle zivistanê çêdibû? E zivistanê. Havînê tune ne havînê? Na le havînê tune bû erê. Di berfê de. Berfê de hebû. E berfê de hebû. O inca kanika bi carkê ew hatin hêlê û ketin devê çem û qîrîne werînê wan e û hema çima kîrûşkê ji ba wan re nebû. Ji ba wan re bû ez jî zor ber sor sor kevye zinar el wê me û Nêçîrvanê wan tev seriya min li jor in. Û min dî û hat û hat bû werînê wan qarînê wan hela hela ye filan û wisa tê fena gule tê. Min got şika tu were were. Min jî çixare dikişand min çixara kir nava berfê jê bir aha ku xwe avêt qarşî min xwe avêt ber kevir min got bes e. Xwe ser kevir. Min got ding û berde em hat ket erdê. Şer jê kir. Wele me me îş nebû dikuştin. Pezê kûvî jî tune bû. Wele pezê kûvî hebûn min nekuştin. Bavê wan pir kuşt û min nekuştin. Hewel. Niha tune? Ana tune hebik ji tune. Hewel. Wehş jî tune niha. Wehş hene ew werê wele. Î wele wehş pir in. Ji bo çi ji gund hatin bajêr? Wele em ji bo tu tişkî jî nehatin. Hema bûrayê min ew got em herin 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 û em jî hatin. Û li wê dirê jî min hinek em erd ji xwe re kirîbû me Cot gayê min tune bûn û bi dû re du hev gayê me çêbûn û du hevî dî jî xwe dan pişt û aviya em rakirin hatin. Ciyê îşê me li wê derê pir xweş bû. Em hatin vir. Niha jî eraziyê we heye li gund? He heye. Hûn diçênin hêca? Lê em diçînin. Û ew ê wehşa jî em çûn yekê, em çûn avê de derbas bûn, alî geliyê heska dibên. Em çûn nava erdkî hebû li wê de, em çûn wê derê û dewarê zariyê me yê barin ya jî li qarşî me li wê ne. Û yekî min dî ema bû werînê wî û wehşkî boz rabû. Û Qîr qîrê wî û hat hat ket şebiyê xwe avêt ket gayê şebiyê de ket gayê min got min got hûn tev li vir bin a hinek li vir hinek li wir me tev dan kirin kozika min got ew ê ez ew ê rabe bê ba we ez ê bi her rakim ew ê bê ba we û ew li wê derê man ez çûm ez min li avê de derbas bûm ez ketim rê ku ez herim. Ev ya hat kevir avê têkê û ji rabû. Yekî wistan ev nav yekî boz e. Rabû ênda ez di rê de mam, ez sekinî. Ez awa qocik heye devê rê de û ew ê bê li nav binê hervizê xwe xe û derkeve han berê min. Eynî ez zanim ew ê wisa bê, rêya wî belî ye. Û ez çûm ez li wê mam û hat. Hat min ber qoc da min keys kir min got şika tu were. Înca ji min re tu were. Ev ê din hê jî hê dûr in. Ew ê bê ba min ez ê berdimê hêja wê here ba û. Û çawa kat ba min xwe li binê herbizê xist ku derkeve ba min, derket ba min, min fîkand, min fîkand, min sekinî ha ew kir av ra ew kir devê timingê serê min li ser timingê bû gulê xelas kir li aliyê dinê dûmanê jê bir. Bû orîna wî gêr bû çû devê çem de ket pişta kevir. Peznê xwe jî min da û min got filan û timinga min jî be ecî. Ew bû çû be ecî û evê dinê jî li hamberê wî ne got aha wellehî rabû. Got rabû ca dinê rabû. Rabû hema fenak tu ha misîn xweyînê birêjî. Xweyîn jê diçe û ket avê. Ket avê evê jêrî jêr de hatin evê ji wê ji kuro min got biseknişka heta dikeve derdê bawe. Di avê de goşî xwe berda yekê goşî xwe berdanê lê nexdi serê gulê ser de xelas dikir ew kê helan dixist û lê nexist. Çû bi gula min çû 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 li hafê cehemî çû. Erê wele bi gula min çû. Wele li vir min a teref tişxulan. A teref ya min hebû. Belgî. Berî wî we titûnê dane dana? He me titûn jî dadanî me ew jî kir. Îşê me baş bû. Lê wext kê wextê ku wext kê wisa bû rêçê cendirma ku dihatin gund mere li kê derê rêçê wan dîk wana çûne gund mere alwê hema direviyayên da. Yani cihê piyê we jî belî bû ne? Erê korik bûn korik korik bûn ew kê binê piyê wan da nalê korika belî dikir. Yê hespê we jî wisa bû yê wan bi xwe jî belî. Erê erê evê wan bi xwe jî belî bû. Dikuşt mere dikuşt ne da. Ya zulmekî wisa ecêb. Zulmka wisa bû ku ya Rebbî înca hatin girtin gund û xalê min li yekî siwar kir û li axa axakî me hebû li dernê. Lê siwar kir û li hev siwar dikirin. Erê ewa nemayî danî serê me. Eşya pê dida. Eşya dibir danî û hemû tişt min pê dikir. Çawa bû heyata hingê? Walla heyata pir xweş bû. Me îşê pera nebû danî. Ehlaqê min xweş bû. Înca evê erebeçiya wan û wan evan nemayî dihanî serê hev. Ez sê roj jî eşya dikanê de li hêviya min dima heta gel çûm. Min eşya ya dibir didanê dinya Xwedê pere didan min. Erê welle. Erê welle. Erê welle sah. Ji min razî bû. Însanê wê çaxê heta tu bibî lê diçûn alî hev hemû tişt dikirin rehm hebû şefaqet hebû û pîrek wisa mêr wisa pir baş bûn ji hev re. Anha anha sifir. Mirovatî çawa bû? Mervatî jî bi ser hatine bû xweş bû. Ser hev de dihatin diçûn. He ser hev de dihatin diçûn. Mesela mirovekî yekî gundî başqa bûye, bajarî başqa bûye diçûn. He he wele ser hev de diçûn he. Erê. Û û carkê jî ez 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 tenê ji çiya dihatim deştê. Ez çiya dihatim deştê min çilo diçin ya ez bi tenê bûm min çilo diçin. Û ez ez çûm nava çilo erçî ku erçî ku min digot ez hema zû herim. Ez çûm ku nîvê şevê ye. Ez çûm nava çilo min destê xwe li çilo digerand. Ez nabînim li ku ye ez dasê lêxim. Lêxim ez ê destê xwe qot kim. Yanî hûn şev. Min şev bû hê sibê lê nexistibû. Îşê gunda wisa bû ne? Erê îşê gunda wisa bû. Serê sibê tariyetî diçin. Tariyê erê. Tariyê diçin. Ewel. Û min çilo diçiniya min mil dikir û min kidas da em dê kidas. Dîz hinik nê dîz min kidasa xwe çê dikir û bi tenê. Min çilo davê ser û ez çûm lê dixist û tev kidasa xwe diqedand ez hatim xwarê. We dikin gurz, we girê didan. Wele me girê nedidan hema me wek hat tek digok lê dixist û davê ser. Yanî we nedikir ew kî? Na. Hema girê nedidan, hema wisa hat datan. Hema wisa xweşik me dadanî fena çerxê dês. Wisa xweşik me çêdikir. Ê cem me jî çêdikin, cem me wisa girê didin ew çêdikin. Erê. Lê evê we girêdayî bûn e. Çiya li evê çiya ê çiya jî girêdayî bûn girê didan. Wele. O ez inca ez hatim ser çilo ez diçûm çilê me dûr bû. Ez wê da diçûm ku biçinim. Ez çûm ez çûm ku kewê hatine ser avê. Ez çûm ez çûm herim nava çilo min carekî hê xwe lengî kew tên avê. Ber sorê de wisa niqutê avê tên ku kewê tên yekî. Ez çûm ber. Ez çûm ber min tim gav bir ez çûm ber û hatinê. Hatinê kê ser tije bû. Û min got ding min berdayê. Ku min berdayê kî 11 min kuşt. Min ne hebik nehişte bimîne. Min carkê min kir erdê. Ew taktika xwe dadanîn. Û kilo kilo dovê erê kilo dovê ser ku kewa a kevkî hay bilinde. Kewa xwe dovê ser ve got gurb xwe dovê ser ew hadibû. Ew hadibû ew carnê hadibû. Û ketêkê. Em dihatin ku ema çilî li hev ketiye me zan wî tije neke. Û çîr tê da bû çîr hema ku digot çîr xist hema xwe davê kê. Hema çîr xist xwe davê kê. Hema xwe çîr xwe davê. Lê tije dibûn hewî li ser sekiniya. Û me wisa kevî dikir. Erê wele ke wê min kedî jî hebûn. Meriv dadanî ser koz li ber çê dikir. A koza xwe û vî alî wî alî înca me dehf dikutan. Dehf. Dehf. Erê dehf. Û ez te re bê me înca kewê me yek dida serê ta û ya jî erdê ye. Û dixwend, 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 dixwend kewê kûvî dihat. Kewê kûvî dihat viyê erdê digot tu bisekine ji min re bisekine temam. Evê evê hewayên da naxûne evê erdê û xwe gij kir û da qaqibû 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 xal xwe yek nebe ez xalê te me û dora hev diçûn dihatin viya ku kol dikê kê viya davêt nava defa. Hînbûyî bûn. Davên nava defa sê çar heva hev ra pî girt. Ew digirt. Erê belê. Çoya xwe. Heyata berê min got eyb hebûn, şerm hebûn, diçûn alî hev, nizam çawa dikirin, çawa dikirin, li hev dihatin rehmê, tev zor. Wan ha nexweş. Vê derê te te ji xwe re wextê tu hatî vê derê çend zarokê te hebû? Wallah nizam çend. Hema nêbî. Mekteb vê derê mekteb xwendin zarokê. E. Dixwendin. Te behsa zarokê xwe bike hinek. Te çawa gihandin? Walla. Te çi edeb û terbiye da te çi telîm û mekteb û Walla mek walla mekteb me çiyan mektebê me digot îşkî nekin em çiyan dersê dixwînin derfa dersa erebî dixwendin me digot tu tişkî nekin hema bixwînin. Lê wele ji bo îslamê jî li mêjê xwe dikirin me tev radikirin li mêjê xwe dikirin hemd ji Xwedê re be me. Misilmanetiya gunda çawa bû wê çaxê berê? Wele misilmanetiya gunda wisa xweş û gundê me em pirrê wan hema jê mele bûn. Bûn mele û îcar me re weaz didan û birê birê birê. Wisa xweş û. Gunda de ê mêjneker hebûn wê çaxê? Ê? Ê mêjnedikir hebûn gunda de? Lê hebûn lê dina min got çûn ewkê diçûn roa xutbê diçûn çolê. Ew seyda li wan dixist. Me zehmet pir ji destê wan re lediye û Serî de bêje mesela hûn hatin vê derê. Erê. Heyata we vê dê çawa dest pê kir? Wela hem ji Xwedê re heyata vira baş bû. Em me hat erebesiya me hebû û me titûn dadanî. Yanê îşê me baş bû. Û Me 30 salên gotîn dilê te. Erê erê sî erê sî sal. Wela wela Wê çaxê mekteb li gund tune bû. Çaxê hûn hatîn vê derê. Tune bû ez bên qey mekteb li gund tune bû. Na tune bû. Piştî hûn hatin vê dê we zarokê xwe dan Ewela me tev da mektebê me. Xebatî jî kirin yan? Me dersa erebî dixwendin, me da ber dersa erebî dixwendin û îşê ew ê me baş bû. Yan di camiyê de di camiyê de tengî tewa wele. Polêsa digir ser wan direviyan û Ew digirtin û nedigirtin û car hebû direviyan û car. Tu jî girtin? Ez jî îşê girtinê ne ez çar cara girtin bir. Çar cara. He wele. Erê. Çi ji te dipirsîn? Wele tişt dipirsiyan. Wele digotin sirûn wî wî va yaz kirine. Min got wele vir radikin. Înca yaz kiribûn a digot viya kî ye? Min got wele nizanim. Got tu nînî? Ew kişî ode tije polês û min got ez nizanim ez nas nakim. Çawa tu nas nakî viya tu yî tu nînî min got ez bim jî min got we fotokopiyê kişandiye. Ez nînim ez nas nakim. Resim bû. He? Resim bû. Erê resim bû lê min got we fotokopiya kişandiye ez ez nas nakim. Zarok? Zarok jî tengî dîtin? Wele zaroka pir tengî dîtin lê nedît. Nedîtin em razên ha. Şeva ku navê te ser me miştê qeyt nebû. Ot got teq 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 ser xura ku ew ke. Ji çi dawtin ser we? Ji bûyî ku dixwendin. Ê. Digin ser malê ve û Çend heb seviyê te girtin? Çend heb girtin? Wele tebûn girtin. Çar heb seviyê te her çar jî hatin girtin. Erê her çar jî girtin. Çiqas çiqas tê de ma? Ez nizanim. Seviyê te êk di hepsê de ma çiqas tê de ma? Çend sal man hepsê? Wele nizanim çend sal. Pênc sal mane. Pênc sal tê de ma ne? E pênc sal tê de ma. Êdê hûn rehet diçûn dikaribûn herin ba wan ve îmkanê we hebû. Ê wele. We pênc sal li vê derê de hepsê de bûn zarok. Sîlvanî bûn. Na na ew kî li kê derê bûn? Elazığê. Elazığê Elazığê. Hîn her meh diçûn dihatin ha? Lê em her meh diçûn ez nîvê şevê em radibûn diçûn davêtin. Her meh hûn dikaribûn biçûne ba wan? Em diçûn înca şikiyata me dikirin. Miletê şikiyat dikirin digot ew ê îro herin. Û bi carkê polês dihatin pêşiya me û û digot em nahêlin hûn herin hûn ê neçin. Yanî zarokê we li hepsê de Erê, û qanûnî lazim e Lê neçû. Serbest e jî li çima çima ne Erê, me got çima em neçin em ê herin. Axirê em berdidan berdidan. Yanî davêtin pêşiya me îlla em berdidan. Diçûn. Seviyê te pir îşkence bi wan kiribûn? He, êşî îşkencê nebû. Ji xwe a aviya ku girtû me digot ji xwe tune ye. Na pirrî tê de ma. Çiqas tê de ma? Çend roj tê de ma? Wallah nizam çend roj maye. He? 23 roj. 23 roj tê de maye. Al bira jî piya ra û neser kî piyê wî ji cî çi ye. Ana ana dikule. Ji wê çaxê ve heya niha dikule. E wela a ji wê çaxê heta niha dikule û nikare pê pir zêde îşkî jî bike. Ka me yê çi fehm bikin wela çikî me zê fehm nekî. Ew qasî ku me zarokî xwe tev dane xwendin û li mêj dikin û bi îslametî me rakirine. Ew kar e. Ew kar e ji me re. Wey di teab û eziyete we dî. Eziyetê ku me dî hewa hebû çû. Hele. Yani eger tiştî ji bo Xwedê me kiribû bêje ne wisa. Lê ji bo Xwedê ku me kiribû çi ew ji me re dimîne. Erê wele. Dinya mirine. Erê dinya mirine, îlla mirine. Ew mer û neke jî mer poşman e. Hem ji Xwedê re be. Bi zarokiyê xwe tev Quran xwînin. Tev min dane ber Quranê xwendine. Wele min şiyande zariyê qîjîn na mekteba ew tune. Di bo min ew tune ye. Û evê kurîn tev me dane xwendin. Eva toron in? Erê. Çawa in? Baş wele. Yanî ew kewê çawa ye? Şîraniya torona çawa ye? Wele şîraniya wan pir kî ku pir. Erê wele. Not dime şîrê ron. Xwedî toronî. Erê lê. Xwedî toronî. Tu jî xwe tu jî xwedî toronî nî. Belkî. Erê. Wele. Çend toron hene? He? Çend hene? Zanî? Sê heb he. Toron. Erê. Ser. Erê. Yê qîze û yê kura. Toron, tor sê evê çi sê yekî sê ye. Ew ê ew ê ku mezin in jî. Yê tev tev. Toron tev yê toron. Lê li çar Wele nizan. Çar kurik in pênc jî qîz in. Teva jî teva jî Tev zewcandî ne. Tev zewcan ne tev toron hene. Erê. Maşallah pir in. Lê pir.